Me tebî li Stenbolê jî mêvanê me heke, li Hewlêrê jî Îbrahîm Biro wê bibe mêvanê me. Li Stenbolê jî Osman Milo nûnerê ENKS'ê mêvanê me ye û nûçegiyanê me Erol Başak li benda me ye. Erol siba te bi xêr. Çi bibêje Osman Milo nûnerê ENKS'ê derheqê vê hadîseyê de çima hate revandin, çima tiştek wiha çêbû, PYD çi dixwaze gelo ji ENKS'ê, ji siyasetmedarên ENKS'ê û muxalîfên Kurda li Rojavayê? Roj baş Mehmet Bakî, îro mijara me li Stenbolê dîsa Sûriyê ye. Wekî tê zanîn roja Şemiyê li Qamişlo li Rojava ji aliyê PYD'ê ve hem Serokê ENKS'ê Îbrahîm Biro hem jî endamên Partiya Demokratîk a Kurdistanê hatibûn binçavkirin û Îbrahîm Biro hatibûn dersînorkirin. Em ê li Stenbolê îro bi mêvanê xwe re biaxivin hem vê meseleyê hem jî Rûdanê li Sûriyê wekî tê zanîn Minbic ji destê DAIŞ'ê hat xilaskirin û dîsa rûdanên dawî em mêvanê xwe biaxivin. Mêvanê min birêz Osman Milo Muslîm, Serokê ENKS'ê li Tirkiyeyê. Mamoste hûn bi xêr hatin weşana me. Çavan gelekî bi xêr. Li vir em dixwazin gava ewil bi binçavkirina birêz Îbrahîm Biro dest pê bikim. Wê rojê li Kamişlo çi bû Îbrahîm Biro û kesên pê re kî hebûn pê re çima hatin binçavkirin? Ev êrîşek PYD'ê biribû ser nivîsîngeha Yeketî, Partiya Yeketî û Partiya Demokratî Kurdistanî. Brahîm û Biro û hinek hevalê wî serkirdayetî ew jî çûbûn wê derê ji ber wî hawî li vegerê li sûkê esayîşa PYD'ê tê. Wî bi tehdayî dixê seyarê û berê wî didê ciyekî nexuya yanî binçav dikin. Şeş heft heşt saetan dêlînin, bi şevê saet sê û nîv saet çar dibin ser sînorê Kurdistana Iraqê li wê derê li çolekê bera didin. Darê Kurdistana Iraqê, Pêşmerge li wê derê bûne dîne yanî alîkariya wî kirine birine gihandine ciyekî muemen yanî. Girtina Îbrahîm Biro şermezariyeke mezin e yanî û tiştekî gelekî nexweş e. Îbrahîm Biro serokê ENKS'ê ye. ENKS'ê îro xwedanê miletê Kurd e li Sûrî. Hêzê siyasî heyî mezin e di nav gelê Kurd de li Sûrî. Ev Brahîm Biro serokê ENKS'ê ku ew ENKS'a ku îro mesela Kurdî li Cinêfê behs dike, di hundirî navdewletiya dinyayê de behs dike, nûnerê Kurdan e li Sûrî, yanî bî nûnerekî fermî ji Kurdan re li Sûrî. Hemû kes û hemû dewlet û hemû alem wê nas dikin ku rêber e ji miletê Kurd re, serokê wê bi vî şiklî, bi vî rengî binçav bikin, bê îhtîram û bê yanî bê ku rêzê lê bigirin. Vaya remzekî Kurdan e. Çê nabe destê xwe bavên Brahîm Biro binçav bikin. Brahîm Biro seroketiya miletê Kurd dike li Sûrî. Seroketiya ENKS'ê dike, seroketiya miletê Kurd û mesela Kurdî dike li Sûrî. Brahîm Biro neçî diziyek nekirî ku heta asayîş were di sûkê de wî bibe binçav bike û veşêrin û li ser sînoran bi saet sê çar bi şev wî bavêjin ser sînoran bi şeveke tarî de yanî xeterê li ser heyata wî çêkin. Eva tiştekî Şerm e û tiştekî kesekî kurd merî bawer nake ku vî karî bike, vî karî hanî xerab ku bi heqê serokê ENKS'ê Îbrahîm Biro de kirine. Ew bikin nekin, ew bikin nekin Îbrahîm Biro serokê ENKS'ê ye û di riya ENKS'ê re wê mesela kurdî çareser bibe li Sûrî û di riya ENKS'ê re îro darê darê mesela kurdî darê dibê meseleke navdewletî ye û darê sermaza Cinêfê û û mafê kurdan di riya ENKS'ê re tê behskirin. Mamoste wek sedem key tiştekî hat gotin ji ber çi hatiye binçevkirin û ev mesele tenê dijberî ye yanî ji wê zêdetir e hûn çawa dibînin? Yanî ji xwe wek min got yanî ene kesê bi partiyê xwe, bi layengirê xwe, bi kesê ku di nav ene kesê de temsîla miletê Kurd dikin li Sûriyê bêtirî 80% yanî aciziya wan jî ji vî hawî ye. Aciziya wan feşiliyane di siyaseta xwe de bi ser neketine û nikan bi ser kevin. Û ji ber ku siyasetek rast û durist li cem wan tune di meydana Sûriyê de nisbet Kurdan. Ji ber wî hawî tengav bûne. Tengav bûne nikanin şixulê xwe bi rê ve bibin di hundirê Sûriyê de. Tevlihevî çêdikin, tevlihevî çêbûne, xelk birçî ye, xelk perîşan e, xelk derketî ji derve ye. Dikişînin ser malê xelkê. Eskeriyê ne ferz kirine Alem ji ber wan baz dide. Heger ku ew ew di siyaseta xwe de rast bana, miletê Kurd pişta xwe nedida wan, wê bi xwe biçe eskerî, ne wê wana bide dû xelkê yanî. Di vî karî de û mesela siyasî de feşilyane. Cî wan di koalîsyonê fermî de tune ye. Cî wan di mesela Kurdî de û di ku hîro behs dibe li Cinêfê tune ye. Vê siyasetê xwe ku tê de rawestiyane û nema zanin çi bikin, Hatine destê xwe davêne serokê ENKSê. Şexsekî cî rêz û îhtîramê ye. Wek min gotî temsîla miletê Kurd dike yanî. Wî binçav bikin, wî aciz bikin, bibin bavên ser sînoran. Eva karekî ne karê Partiyeke ku rêz û îhtîramê ji xwe re digire yanî. Ev cara ewil e gelo êriş li serokê ENKS'ê tê yan aciziyekî wan berê jî hebû? Qey berê neçûbû Qamişlo yan jî bajar li Rojava ji ENKS'ê kes nikare derbas bibe? Qey qedexeyekî bi wî şiklî heye? Yanî berê hemû rojê û her rojê û her demê yanî alemê binçav dikin, serkirdayetiya herek tevgera kurdî binçav dikin û kesê çalakvan binçav dikin. Hema hemû kesê ne weke wan ne weke wan bifikirê binçav dikin û çavê wan li dû wan e. Yekî gotine kirî, yekî bi televîzyonekê re axiftiye, yekî Tiştek gotiye, yanî mîjiyekî bi tenê ye, fikrekî bi tenê ye, nêrandineke bi tenê ye, xwe bi tenê dibînin, ji xeynî xwe nabînin û navê xwe jî kirine Partiya Demokrat e û Tevgera Demokrat e û dixwazin civakeke demokratî çêkin. Ew ji xwe tiştê hey li cem wan tine, ê tiştê hey ku ku bi carekê de li cem wan nêdîn yanî mesela demokratî û tevkîrê demokratî û mêjiyê demokratî ye. Mamoste gelek spas im. Bî ev meselê jî rûdanekî dawî heye Menbic. Li wê pevçûn dewam dike lê ji destê DAIŞ'ê hat xilaskirin. Ev cî ciyekî çiqas girîng e û ji bo DAIŞ'ê ev tê çi manê? Tesîrekê çawa dê li DAIŞ'ê bike? Derbekî çawa li DAIŞ'ê bike? Minbic li ser rêka Helebê û Cezîrê û muhafiza Hesekê û muhafiza Reqê ye. Cihekî girîng e bi rastî yanî derketina yanî rêzgarkirina wê ji destê DAIŞ em kê rêzgar kiribê û em em pêra ne yanî DAIŞ û mesela DAIŞ hemû kes yanî li dijê wê ye hemû kes dibê alîkar bê wê ji hemû erdî derxê yanî. Tevî ku hinek mulahezatê me li ser vê meselê hene ku ino Kurd Bîtirî xwe Kurd tê de muşarik bûn. Xûna Kurdan gelekî tê çû yanî. Geres va kara karê Kurdan jî pê muşareke kiriba lê xelkekî din jî pê muşareke kiriba. Şerê DAIŞ îro ne ji me tenê tê xwestin ji Kurdan tê xwestin. Ji hemû kesî tê xwestin yanî. Lê tiştê ku çêbî îro rêzgar bûye yanî tiştekî baş e yanî û girîngiya wê jî gelekî heye li ser wê riya hane ser rêka hane stratejî ye yanî derbake mezin e ji DAIŞ re û em hêvî dikin yanî ku DAIŞ hîn derban bixwe yanî û dibê şerê DAIŞ'ê wek min got yanî nêxwestin ji Kurdan tenê dibê yanî hemû kes tê de beşdar bê. Ji ber ku Kurd tenê şerê DAIŞ bikin wê xwîna Kurdan gelek here û wê tehdek gelekî li Kurdan û li xortê Kurdan were. Mamoste niha hûn li Tirkiyeyê ne û niha li Tirkiyeyê jî têkiliyên Tirkiye û Rûsyayê gavekî nû hat avêtin, têkilî baş dibin, her du dewlet nêzî hevdu dibin. Di vir şûn de tê gotin ku siyaseta li Tirkiyeyê jî ya li Sûriyeyê jî hem ê Rûsya hem ê Tirkiyeyê dê gavên nû bê avêtin. Win çawa dibînin ev nêzîkbûna wan tesîr li PYD'ê çawa bike? Gelo cihê wê teng bibe? Hûn çawa dibînin? Xwedê piştî em agadar bûne, piştî va dîtina her du serokan û va têkilî ku çêbûne di mabênê Tirkiye û Rûsya de. Berjewendiya her welatan tê de heye, her dewletan tê de heye, eva tiştekî berçav e yanî û ji heqê wan e. Tedî me em agadar bûn ku nivîsîngeheke wan hebû hatî girtine, eva gava hana yeke ye yanî ku di dîtina wan de, hundirî dîtina wan de yanî. Û mesela nêzikbûna Tirkî û tefahuma Tirkî û Rûsya wê ekîd li ser gelek mesele bê ye. Yek jî mesela Sûrî ku wê herdî bi xwe re hewl bidin ku mesela Sûrî çareseriyakê jê re bibînin. Rûsya li hêla rejîmê disekinê û Tirkî li hêla muxalefetê disekinê, li hêla gelê Sûrî disekinê û yanî helwesta Tirkî xuya ye bi gelê Sûrî re û Tirkî xwe pê Yanî gelekî jî di ber de fîdekarî kirî yanî em bi hêvî ne ku ino va gihîştinê wan e hev û tefahuma wan li ser berjewendiya miletê Sûrî bê û va xelka perîşan bîye û va xelka tê kuştin ne di bi hîç bi rengekî di berjewendiya vê rejîmê zalim e ku bû sebeba kuştina yek milyon însan li Sûrî û 10 milyon însan Sûrî penaber kirin yanî. Wekî wê jî got, Rûsya li cem rejîmê disekine, Tirkiye li aliyê gel e, lê hêla Amerîkayê jî heye, ew jî li Sûriyeyê ye. Bi nêzîkbûna Tirkiye û Rûsyayê Amerîka dê çawa bike, çi gav bavêje, hûn çawa dibînin? Dê rola Amerîka yanî girîng e di Sûriyê de û wî û sereke ye di Sûriyê de yanî em tev zanin yanî. Em bi hêvî ne ku ew jî were ber çav yanî gelê Sûrî gelekî êşiya û gelekî perîşan bûye. Yanî ku rolekê bilîzin ku ku vê krîza Sûrî kanibin jê re hedekî deynin ku va xelka bes were kuştin û va xelka kan bê vegerê Sûrî û Sûrî ji nida ava bikin. Rola Amerîka gelekî girîng e û careke din jî em hêvî dikin ku çi Amerîka bê çi Rûsya bê ji xwe Tirkî berê helwesta xwe xuya ye yanî ku li hêla gelê Sûrî bin ne li hêla rejîma Sûrî ew e ku îro em dibînin yanî alem tev zanê û dinya tev zanê ku rejîmeke mucrim e yanî. Niha Tirkiye û Rûsya naxwazin ku têkiliyê wan xirab bibe. Ev muhîm e û ji bo wê jî têkiliyên xwe baştir dikin. Lê li Sûriyê her du alî ji hev cuda difikirin wekî we jî got. Win ji bo pêşerojê, ji bo çareseriya Sûriyê çawa dixwazin ku çareseriyek çêbe? Yanî hem Tirkiye û Rûsya nêzî hev du dibin. Êm Tirkiye têkilî bi Amerîkayê jî heye. Lê ji hev cuda jî difikirin. Ji bo çareseriyê divê çi bibe? Hûn çi dixwazin? Yanî em dixwazin ji xwe me got yanî Tirkî li hêla gelê Sûriyê rawestiye û li hêla şoreşê ye ji roja ewel de û hetanî niha û va jî helwesteke miletê Sûriyê hemû pê zanê û teşekura Tirkî dike yanî û Tirkî bi cediyet di meseleyê de û heta rûya hîro jî yanî ku ku di di helwesta xwe de berdewam bike li hêla miletê Sûrî bisekine kan bê tesîrê bigînê va her du dewletan jî yanî bîtir bi bi hêla gelê Sûrî de bibe ne bi meselake din û berjewendî taybet de bibe. Mamoste Osman Milo Muslîm ez gelek spas dikim ji bo beşdariya. Sax bî gelek spas. Mehmet Baki li Stenbolê mêvanê min îro jî Serokê ENKS'ê li Tirkiyê Birêz Osman Milo Muslîm bû. Em li ser binçavkirina Serokê ENKS'ê Îbrahîm Biro axivîn. Wî bi xwe jî got PYD ji wan aciz e û li kesên ku dijber in her kesî binçav dike. Navê wan demokrat e lê tu eleqeya wan bi demokrasiyê tune ye. Gotinê wî me bi we re parve bikim û wekî din jî rûdanên dawî bi destxistina Menbîçî û dîsa têkiliyên Tirkiye-Rûsyayê em axivîn. Me qedand em gotin ji we re dihêlin. Gelek spas Serol Başak belê temaşevanê şeh bi taybetî jî girtina desteserkirina Îbrahîm Biro hadîseyek gelek muhîm e ku Îbrahîm Biro serokê ENKS'ê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê îro dibe mêvanê me li Hewlêrê wê bibe.